Li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hêzên ewlekariyê ji bo parastina ewlekariya li herêmê hema tişta ji destê wan tê dikin bi şev û rojê di nava tevgerê de ne bi taybetî di nava demên dawiyê de piştî hewldanên hinek hêzan yên ku herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bixin navendên bazirganiya madeyên hişbir êdî Asayîşê jî tevgera xwe û operasyonên xwe yên li dijî vê yekê zêde kir. Herî dawiyê li Qamişlo hêzên asayîşê operasyoneke taybet li dar xistin û di encamê de 37 kîlo madeyên narkotîkê hatin girtin. Asayîşê di daxuyaniya ku dayî de ragihand ku ji bo parastina ewlekariya li herêmê tişta ku ji destê wan tê ew ê bikin. Navenda Ragihandinê ya Asayîşa Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo parastina herêmê di amadebeşiyê de ye. Asayîşê bi daxuyaniyekê ragihand ku hêzên wan kesek ku hewl dida miqdareke mezin a madeyên narkotîkê derbasî bajarê Qamişloyê bike girt. Asayîşê diyar kir ku 11 Kanûnê hêzên wan yên li dijî madeyên hişbirê kesek girt ku dixwest bi riya kamyoneke sotemeniyê hejmareke mezin a madeyên narkotîkê derbasî bajarê Qamişlo bike. Di çarçoveya pêngava tolhildana şehîdên têkoşîna li dijî narkotîkê de ev kes hatiye girtin. Hate gotin destpêkê hêzên wan ev kes şopandiye û li deriyê rojavayî bajar kemînek danîne. Piştî gihiştine kemyona gumanbar, tîmeke pispor a li dijî madeyên narkotîkê bi baldarî sehên polîsî bi kar anîn û di kemyonê de lêgerîn kirin. Piştî lêgerîna hêzên asayîşê, kîsekî giraniya 37 kîlo madeya narkotîkê hatiye dîtin. Asayîşê da xuyakirin ku di encama lêpirsînê de ajokarê kemyonê, Li xwe mikur hatiye ku ev madeyê narkotîkê ji herêmên bin kontrola hikûmeta Şamê de aniye. Asayîşa Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê di dawiyê de da zanîn ku wan belgeyên pêwîst ji bo dadgehê şandine da ku di warê qanûnî de biryarên pêwîst li ser werin girtin.